Se'dûn Kobanê di malbateke hezkiriyê hunerê de çûkiya xwe jiyan kir. Loma ji şeş saliya xwe de girîngî dida muzîkê û stranê. Hunermendê navdar di Akademiya Sebah Fexrî li bajarê Helebê xwendina muzîkê kiriye. Li gorî gotina wî, xwendegeh û mamosteyên wî bandora erênî li ser pêşveçûna wî kirine. Yanî ez rabûm Min dî amûrê muzîkê li dor min hene, ê apê min in, ê pismamê min in û zaroktî yanî ji şeş salî yanî şeş salî min xwe nas kir ku ez pir hezkirinê min astê hezkirinê derbas kiriye yanî gihîştê astê ku eno ez ez dixwazim ez bi xwe Ez bi xwe va va tiştana kar bînim yanî wek stran wek amûrê muzîkê li dibistanê min stran digotin. Se'dûn mîna gelek hunermendên Kurd di destpêka jiyana xwe de ji ber sedema rewşa aborî ya xerab nikarîbû ji bo xwe alaveke muzîkê peyda bikira. Lê di demên xwe yê niha de ew xwedî stûdyoyekê ye û bi dehan alavên muzîkê li dor xwe kom dike. Ew ew hermalê min e ew ê jê yanî me nikaribû em bistînin. Min ha jî dixwazim yanî gerek amûrê muzîkê pir bin. Gîl dor min bin. Pir in yanî. Her yek dengekî xwe heye, her yekê çîrokeke min vê re heye. Loma Kobanê dibêje ku ew pir caran alavên muzîkê diyarî dide zarokên hezkiriyê muzîkê ku karînên wan ya kirinê tune ye. Ji bo zarokan malbat hê nikane bikire û zarokê xwe jî jê hez dikin yanî. Belkî ez kanim bêjim gelek caran ez diyariyan didim ji bo xatirî ku ino ew ew zarok ew hesretê bi min re mayî bi wan re nemînin yanî. Kobanî ku ta niha 42 stran tomar kirine, ji bilî fêrkirina zarokan li ser muzîk û stranan, li gel hevkarên xwe rêxistineke hunermendan ava kiriye ku bi xwe seroketiya wê dike. Niha me hanî ser hev, em me giya wek hunermend dest em didine hev, yanî ez xizmeta hevalê xwe hunermend dikim. Hevserok ne ne bî mane ino ez hevserok im karekî. Ez tê de cî xwe digirim. Em wek hunermend em projan çê dikin, projeyê hunerî çê dikin. Derfetê em didine hevalê xwe hunermend, me ji bo wan nasname çêkirine. Se'dûn Kobanî hunermendekî wiha ye ku di dawetên zewacê de tê daxwazkirin ku ji bo ku zavara stranan bistirê. Ew tevî ku ji kêbûna derfetan yê ji bo tomarkirinê bi gazince jî şabûna xwe bi pêşveçûna hunerê li Kobanî tîne ziman û ew hewl dide ku bandoreke erênî li jiyana hunerhezan bike. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.